Sibha we xweşî û razîbûn û spehîtî bê. Şêkiriya îro ya 27 ye ya verî dawî. Îro şêkiriya me gelekî xweş e. Li ser têkiliya te bi te re li ber Eynikê yan birêkê yan awêne ka tu çi navî lê dikê. Tu bi xêr hatî gişta me. Em ê dest pê bikin her roj weke destpêka roja me bi lîsta şêkiriyê. 10 tiştên em spasdar in li ser. Em sedema spasdariya me çi ye? Em ê bêjin spas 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 elhemdulillah. Îro piştre bi kêmanî sê cara û çiqas bêhtir bê hê baştir e. Di roja xwe de tu yê li eynikê mêzînî binerî bêje bi hestî bi hestine tijî hezkirin û şêkirî. Spas, şikir. Dema tu li çavê xwe dinerî. Çi wexta tu herî ber eynikê, tu çavê xwe bişû yan destê xwe bişû. Çi cara tu herî ber eynikê li xwe mêzînê, bêje şikir. Di her kêliyê tu li ber eynikê bi taybetî keç gelekî li ber eynikê dimînin. Ev roj roja wa ye. Bila ji xwe re bêjin. Sê tiştan bêjin ku tu jê hez dikî. Dema tu li xwe binerî, sê tiştan bêje ku tu jê hez dikî, hijê dikî di kesayetiya xwe de. Belkî sîfatine şeklî bin, belkî hundurî bin. Yanî li ser exlaq, li ser muamelê ku tu jê hez dikî. Bêj spas, spas, spas. Elhamdulillah. Ez gelek spasdar im ji exlaqê xwe yê xweş re. Spas, spas, spas. Elhamdulillah. Ez gelek spasdar im yek karê bijî. Ez spasdar im ji bişirîna xwe re. Ji dengê xwe re. Ji porê xwe re. Ji çirsîna nûrhê di çavên xwe re. Paqijiya dilê xwe. Bihise çawa şêkirî weke weke nûrhê ji çavê te derdikevê û hezkirinê didê. Nerîna te di eynikê di eynikê re. Yanî tu bi xwe Hezkirin ji çavê te derkeve vedidê çavê te yê eynikê re, eynikê de diyar. Û li vê dirê duayekî gelekî xweş heye ya pêxemberê me digot dema li eynikê dinerî Allahumma kema hessente xelqî fehessin xuluqî. Ya Rabbê min çawa te te xelqê min te ez wilê bi rêk û pêk te çêkirme ya Rabbî exlaqê min jî tu baş bikî exlaqê min jî tu xweştir bikî. Ev pêxemberê me bû lê digot. Fe ev jî bes wek Têbînîkî bû. Li vê dê hin kes hene programkirina wa nerînî ye. Wextê li eynikê dimeyzênin yan dema tenê li xwe meyzênin, li xwe binerin 100 eyba li xwe derdixin. Yanî timî hatine programkirin ku tiştên xwe yê nebaş deynin ber çav mezin bikin. Ji wan kesan re ez ê îro bêjim divê hûn weke ev şêkiriya îro divê wek şêftekî bê. Wek guhertinek mezin bê di nerîna te ji te re. Dibe em tev de ne wek hev in ji xwe. Yanî her her mirov dema şêkiriyê bi kar tînê tetbîq dike her yekî bi awakî tetbîq dike. Wek min berî niha gotî li gor hêza niyeta te ew tişt tê tetbîqkirin. Ew kesên me gotî hatî programkirin û timî ji xwe re tiştên ne baş derdixin. Wê bêjê çavê min çawa ne, devê min çawa ye, çima bêvila min biçûktir e, çima ne wechê min girovertir e, çima dinanê molê ne. Ji wan kesan re ez ê bêjim Wallah tu xweşik î. Xwedê Teala her însan çêkiriye xweşik e. Gelekî xweşik e. Tenê tu xweşikbûnê bibîne. Tenê ji xwe hez bike. Wallah dema tu ji xwe hez bikê wê vedê mirovê din ew kes jî wê ji te hez bikin. Lê dema tu tu bi xwe wî lê li xwe dikê û bi awakî nerênî tu Di van tişta ji xwe re dibêjê, hingî dibê kesên din jî wê gor nêrîna te teamulê bi te re bikin. Em ê bêjin heger ew kes dîsa yanî ev piştî va gotina tev de ê nikarê hatiye programkirin programayî ev bi sala ye. Çiqas li eynikê dimeyzênê an belkî gelekî xwe dûrî eynikê dike ji bo wê ino xwe nebînê. Ez ji we kesa re bêjim wextê te li eynikê meyzand vê neqlê ji bîr bike kelaxê xwe. Ji bîr bike rûyê xwe. Ew eybên timî te li xwe derxist ji bîr bike. Tenê li çi binere? Li reşka çavê xwe binere. Tu dizanî? Wallah mucîzek xwedayî di wê reşka çavê te de heye. Tenê li çirisîna rehnikê û reqsa nûrhê di çavê xwe re çavê xwe de bibîne. Meyzêne lê hûr were û bêje şikir, spas, bi dilxweşî û bi hezkirin. Elhemdulillah. Bêje şikir, spas, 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 bi dilxweşî û hezkirin. Bêje çiqas tu ji xwe hez dikî. Bêje şikir, şikir, şikir. Li reşka çavê xwe didimeyzênî, tu dibêjî ez ji te hez dikim. Şikir, şikir, şikir li ser hebûna te. Bi rastî ev şêkiriya ha. Gelekî gelekî hêzê û erêniyê dikê di jiyana mirov de. Vêca heta ji te werê ku tu rojê çend cara tu li eynikê dimeyzênê, tu li mirêkê dimeyzênê bêje bi hestnê bi hestnên kûr, bi hestên Tu jî hezkirin û şêkirî. Bêj spas spas spas. Yanî rojê tev de tê behsê ku te dibişirê bê bê tu bizanibî ev bişirînaha çawa hat ji te re wek diyarîkî. Ji ber tişta te didê li te divegerê. Te hezkirin da xwe wê hezkirin zêdetir bibê wê li te vegerê. Rojên we û demên we tev de şêkirî û hezkirin bin înşallah. Ji xwe hez bikin. Ji ji nûrha xwedayî di dilê xwe de hez bikin. Ji hebûna xwe hez bikin. Ji şeklê xwe hez bikin. Tu yê bibînî. Çawa jiyan wê vê hezkirina te li te vegerînê. Em hatin dawiya xeleka xwe. Ji geşta me ya pîroz geşta şêkiriyê. Bimîn di nav gul û nêrgiza de.